Kurê birê min girtiye li Dêrezorê hate girtin got şehîd e. Taliyan pê ketin di hepsa Reqê de derket. Xwesteka me ji vê hikûmeta nih, hikûmeta Sûrî ku va esîrê me berdê. Esîrê me li cem hikûmeta Sûrî ne û îdara me jî pê ketiye. Em hêvî xwesteka me ji îdarê heye ji vê hikûmetê heye esîrê me berdê. Îndîma çêbû çi çê çi çêbiye poqa kê hatine girtin. Va esîrê me em ji hikûmeta Sûriyê dixwazin esîrê me berdê. Taybet ser vê milefê em kêlî kêlî şopîn ne. Tabii rêveberî me şopîn ne û rêveberî me di navî tekîliya de ne. Rojane tekîliyê xwe dikin, rojane axaftina xwe dikin, rojane rojane ew jî wûde dine me wekî hikûmeta demkî hema wûdê xwe pêk nayînin. Ên rojane weadê xwe hene. Hemanî bi dilekî sar bi bi sarbûnekê bi ihmalbûnekê bi tembeliyekî ne baş bi me re kar dikin. Naxwazin pêvajo bigê serî. Em jî israr in bê pêvajoyê bigine serî. Pêvajo aştî û aramiyê em israr in tê de. Hemanî heta ev pêvajo bigê serî gerek e girtiyên me wekî nêsîr ê di nav lepê hikûmeta demkî de û şehîdên me ew jî wekî nêsîr in di nav lepê hikûmeta demkî de ne gerek e bigin destê me. Kurê min ê girtiye batxun bûye ecem şehîd ketê ecem girtî ez vê nizanim. Divê bira heqê însan e tirê êşê me van miletî zanibin. Mesûlê me kî mesûl e kî ku kane çareke ji me re bîbine çareke ji me re bîbine êşikê me bihesin. Êşikê me pir e. Eynî yek me wan da bê bes malbat gî wan da bê hesab bike. Em gî bi êşikê re darine. Va gelê wan da bê gî gelê me ye, gî miletê me ye. Ez dixwazim me re yardım bibin. Çi mesûl be, çi însan be, çi kesî ku dest diqede va êşikê me ji me re çare bikin. Ava hema nêzîkî çar mehan bê ye. Yanî halî me ne ti hal e.